Silav, ez Danê me, koordînatora xîzmetê me li navenda herêmiya Sunnytown a Kalîforniyayê. Îro em vedigerin mala Sofiyayê bi saya pirtûka xebatê IPP'ê û bi alîkariya malbata xwe û koordînatora xîzmetê Sofiya ji bo civana xwe ya IPP'ê amade ye. Di vê demê de giringiya pêş plansasiya xuya dibe û Sofiya di navenda planê de ye. Werin em lê binêrin. Baş e malbata Ramos. Min ji dayika Sofiyayê agahî wergirt. Loma jî ez fikirîm ku em dikarin bi çi avayê piştgirî bidinê. Xuya qadên jiyanê yên ku Sofiya dixwaze li ser bisekine ev in, Têkeliyên malbatî, beşdariyên civakê, ka em bi têkeliyên malbatê dest pê bikin. Sofiya, tu çawa yî? Sofiya kêfxweş e. Ev pir baş e. Vînî pirsnîşan. Kî ez? Ez baş im ji ber ku min surprîzek ji bo te heye. Beşa herî girîng a têkeliyê malbatê ragihandin e. Nemaze dema ku malbat rastî guhertinan tên. Û ji ber ku tu dest bi dibistana navîn dikî, em te fikirîn ku tu dikarî guhertinek bixwazî. Dibistana te vê yekê zû pêşkêş dike loma jî tu baştir vê fêm. Têkeliyê malbatê temam. Xebera te ye, ev dişibe qutiya enîgmaya elektronîk ya Clareyê pir xweşik e. Ka wê biceribîne. Kêfxweşî, cîhaza elektronîk, xweşik e. Weyla, ka bise ez zû wê eyar bikim. Dengê nû hat hilbijartin. Çawa ye? Ev baştir e? Erê. Baş e, em ê vegerin ser kar. Ez dibînim ku barkirina Parîsê êdî ji bo te ne tişta herî girîng e. Li vir dibêje tu dixwazî di civatê de tiştekî bibîn. Ev tenê ji bo te ye. Kêfa min jê re hat. Em bi rastî jî dikarin jê re bibîn alîkar. Parîs hinek ji dahata min bihatir e ku destûrê bidim. Lewma çalakiyek an kulûbek heye ku tu dixwazî keşif bikî? Xwişk, dedektif, pirtûk, telefon. Oo erê rast e, Sofya dixwaze tevlî vê kulûbê bibe. Hey hey! Ji pirtûkên efsûnî hez dikî? Tu dixwazî bibî dedektîf? Nexwe tu dikarî bibî. Em endamên nû digerin ji bo pisporên efsûnî. Ne tenê kulûbeka pirtûkan, li kulûbeka efsûneyê jî em pirtûkan dixwînin, diçin kongreyan, li dosyayên kevn jî digerin. Dinya efsûna te ye, wê eşkere bike. Îca tu dixwazî tev li pisporên efsûnê bibî? Biya min dikare tev lê bibe. Vegot çi dostno? Ka hûn çi difikirin? Xweş xuya dike mîje. Tevlêbûna civatê temam e. Erê, lê gelek tişt hene ku meriv li ser bifikire. Mesela ew dê çawa biçe? Dawiya hefteyê li dikana Bergman dicivin. Li ser rêya karê min e, ez dikarim wê bibînim. Tenê divê yek biçe wê bîne. Serçok, xwarin, erebe. Oh, divê kesek bi we re biçe. Ev yek ji bo Sofyayê pir girîng e. Lewma min jî fikrek heye. Alîkariya takekesî, ku piştgiriyeke yek bi yek e, dikare rojane de dikare alîkariya wê bike. Wekî alîkariya ku apê Tîto pêşkêş dike, saetên bêhnvedanê jî di nav de ne gelo? Nexêr ji xeynî bêhnvedanê ev xizmeteka cuda ye. Berê jî mafê wê ye bêhnvedan hebe hûn dikarin bi kar bînin. Ev bi çi qasî ye? Xeman nexwe. Mesrefa wê ji aliyê navenda herêmî ve tê dayîn. Em bi ajansên wisa re dixebitin ku karmendên perwerdekirî peyda dikin. Ez dikarim randevûyekî saz bikim ku hûn kesê herî baş bibînin ji bo xizmetên alîkariya takekesî. Û ev yek jî piştgiriya li malê ye. Kes tiştekî vexwanê dixwaze, ez dê anha vegerim. Çi bi dayê hatiye? Hmm. Kam navberekî bidin. Ez dê herim alîkariyê diya te bikim. Heval hûn jî dengekî guncaw ji bo Sofyayê bibînin. Sofiya! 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 Erê ev tam dengê te ye. Oo kêfa min ji dengê te ya nû re hat Sofya. Sofiya ditirse, şexs xweşik e. Xeman nexwe keça min. Em dê ji bo te alîkariya herî baş bibînin. Ji we hez dikim, malbat. Baş e. Ger em vê bikin, tenê alîkariyek ji bo te ne bes e. Planeke acîl jî lazim e ji bo rewşeke awarte. Erê, dayê. Ji bo hînî vê bibim hinek wext lazim e. Îcar vînî, ka em plana acîl nîqaş bikin. Divê ez telefona mobîlê ji Sofyayê re bistînim û agahiyên tendirustiya wê, lokasyona wê, numereyên wê pêwendiyê lê bar bikin. Ew li ser min. Ji ber ku Sofya ji bo temamkirina pirtûka xebatê IPP'ê. Bi malbata xwe re xebitî. Vînî fehm kir ka ji bo Sofyayê malbata girîng çi ye. Bi vê agahiyê wê karê ku xizmetên guncav ji bo lazimiyên wan pêşniyar bike. Pirtûka xebatê ji bo alîkariya we hatiye amadekirin ku di maweya IPPya xwe de hûn danûstandinin baştir bikin. Tima te yê plankirina ji bo plana te yê kes navendî dixebite û kesê di navendê de jî tu yî.